Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîst em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz di sûrê Qelem di ayeta 43 de beyan kir ji me re got Estaizu billah. Xaşi'eten ebsaruhum terhequhum zille ve qed kânû yud'ewne ile's-sucûdi ve hum sâlimûn. Sadakallahul azîm. Rabbê Alemê di vê ayeta han de ewan însanê ku li dinyayê xwe qure dikin, ewan însanê bi kibr in, bi xurûr in li dinyayê, ku ev însanê hanekê digel ku ti em bêjin pirsgirêkê wanekê tinebûn jî, saxlam û sipî saxlam bûn jî ev însanê han ji Rabbê Alemê re neçûne secdê, neçûne sucûdê. Roja qiyametê malûm e di wê hengama zor de. Îdî însanê bawermend roja qiyametê jî ew ê herine secdê ji Rabbê Alemê re. Ewan însanê ku li dinyayê ji Rabbê Alemê re neçine secdê, neçûbûne secdê, wê rojê jî nikarin herin. Îdî dibê wê rojê xaşi'eten ebsaruhum yanî çavê wan bitirsin roja qiyametê de terhequhum zille wê rojê jî evan însanê han rezîl û riswan e, perîşan in. Weqed kânû yud'ewne ile's-sucûdî evan însanê hanekê bi rastî berê daxwaz li wan hate kirin ji bo xatirê ku herin ji Rebbê alemê re herin secdê, Weqed kânû yud'ewne ile's-sucûdî we hum sâlimûn digel ku ew saxlem û rehet bûn jî. Digel vê jî evan însanê hanekê ji Rebbê alemê re secde nebirin. Yani evan însanê hanekê Rabbîtiya Rebbê alemê qebûl nekirin. Îdî Rebbê alemê van însanan tehdît dike. Ê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re dibêje, Bi federnî, ey Muhammed aleyhîsselam, tu wan ji min re berde, tu wan ji min re bihêle. Ve men yukezzibu bihadel hedîs, kî jî ji min re berde, ewan însanê ku vê xebera han diderewînin. Malûm e Di vê ayeta han de Rabbê Alemê meqseda ji hedîsê Qur'ana pîroz e. Ewan însanê ku vê Qur'ana han diderewînin yanî dibêjin ev Qur'an ne kelamê Rabbê Alemê ye. Ev kelamê han kelamekî ku Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji ber xwe ve li hevdu edilandiye. Ji serê xwe ev tiştê hanek gotiye, yanî ev kelam ne kelamê Rabbê Alemê. Dibê tu wan însana tu ji min re berde. Malûm e ji vê di vê ayeta han de ku Rabbê Alemê gote ji min re berde wa, evan însanê bêbawer Rabbê Alemê bi vên gotina hanekê wan tehdît dike. Dibê senestedricuhum min heythu la ya'lemun. Yanî evan însanê ku bêbawer in wa ji min re berde, di nêzîk de em ê wan hêdî hêdî em ê ber ber cehennemê ve ber dojehê ve em ê bibin. Di vir de Rabbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselam re dibêje wan ji min re berde, wan ji min re bihêle. Te dî carna em bêjin em yekî çî necîkî ji bo îşekî bêje here jê re wiha wiha bêje. Yaw tu dibêjî ez jê re bêjim ev însanê han tiştekî ji min bike ma wê çawa jê be? Yaw tu dibêjî el pişta te ma. Here bêje netirse. El pişta te me. Dema ku wiha dibêje ev însanê han ku ew jî wî nas bike, ku zane ku heqeten eger bixwaze kare piştevaniya wî bike, ew însanê han bi rehetî diçe tiştê ku ew însan jê xwestî kare bêje. Êdî di vir de ê ku dibêje Rebbê alemê. Rebbê alemê dibêje wî ji min re berde, netirse tu here. Derî di vê mijarê de di tarîxa Îslamê de bûyereke ku bibe mînak ji me re di vê mijarê de heye. Ew jî hîcreta Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam. Dedî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dema li Mekkehê êdî ti cîkî û warekî ku em bêjin tê de îslamiyetî were teblîxkirin namîne, muşrik nahêlin, her cî lê digirin. Pêxemberê me aleyhîsselam êdî malûm e piştî ku apê wî Ebû Talib û pîreka wî nekê diya me Xedîce radiyallahu teala anha wefat dikin û keskî ku wî nekê bihemîne, biparêze namîne, piştevaniya wî, piştgiriya wî bike namîne. Ber ku dema ku ev her du li heyatê bûn, yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam pişta wî bi qewet bû, muşrika jî newêribûn têkiliyê bidinê de. Îdî piştî wefata wan hekê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wek em bêjin bêkes ma. Îdî Rebbê alemê îzna Pêxemberê me aleyhîsselam da, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Mekkê ew ê here Medîna Minewere hîcret bike. Ew ê em bêjin koç bike. Dibê muşrik li hevdu dicivin dibêjin em ê Muhammed em ê bikujin. Aleyhisselam selam. Êdî dibê em çi bikin? Dibê em ê herekî ji eşîrekî, xortekî em ê bineqînin. Eger eşîreke tenê wî bikuje, em ê bibine xwînî. Îca eger eşîrek be ev Eşîra Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam karin heyf û tola xwe hildin. Lê eger go her eşîrekî mêrekî bişêrin, em bêjin 40 50 eşîr herekî mêrekî bişêrin, eşîra Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Ew bi tenê nikarin bi 50 eşîra re şer bikin, ew ê mecbûr ew ê em bêjin heqê xwîna xwe ew ê qebûl bikin. Rabin Ev însanê han herekî mêrekî dişînin û mala Pêxemberê me aleyhî selam dorpêç dikin, dora wê dipêçin ku Pêxemberê me derkeve û wînakê şehîd bikin. Êdî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam gazî Îmamê Elî dike. Dibê ya Elî were li ser ciyê min raze. Ser ciyê min raze. Ji te re bêjim ew jî derdikeve. Îca malûm e Pêxemberê me aleyhisselam Rebbê alemê xeber dayê de wasita Cebraîl aleyhisselam bi raje kulmek ax û ji derî derdikeve û sûreyê Yasîn dixwîne. Wê axê davêje dibê çavê tewa kort bin. Kesek wî nakê nabîne û di nav wan derbas be diçe. Malûm e vê mesela hanekê gelek ji we bihîstiye muheqeq. Lê belê ez dixwazim di vê mesela han de, di vê bûyera han de ez bala bikişînime çîştekî. Ev jî ev e ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Îmamê Elî re dibêje were ser ciyê min raze. Îmamê Elî nabêje yaw ez herim, ez razim, ev însanan han kevne çunke mala pêxember aleyhisselam û ciyê wî nake, livîna wî nake. Ji te re bêjim ser ciyê wî diraze. Nabêje wele yaw eger wisa kazim ma ez bêjim ez nerazim. Ez nobetê bigirim belkî ma hinek were hicûm bikin ez bimirim. Pêxember aleyhisselam dema ku Jê re wiha dibêje, dibêje ey ey Elî netirse kesek nikare zirarekî bide te. Netirse. Piştî vê gotina hanekî Îmamê Elî qe natirse. Em bêjin di hişê wî de, di mêjê wî de, di fikrê wî de, di bala wî de. Tirs derbas nabe. Diçe bi rehetî weke ser ciyê xwe li malê razabe. Natirse. Îdî di vir de çima natirse? Ji ber ku êgo ev soza han pê re da pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Yani pêxember jê re gotiye ey Elî li ser ciyê min raze û netirse. Netirse tiştek ji te nabe. Îmamê Elî jî bêtirs çe ji xwe li wî cî ser wî cî radize. Te dît di di şikefta Sewrê de jî dema ku Hezret Ebûbekir dibêje ya Resûlullah va hatine divê derîne ew ê me bigirin. Dibêje ey Ebûbekir dibê di însan di meriv ku sisiyê wan xwe dabe ew ê ji çi bitirsin. Îdî di vê ayeta han de jî Rabbê Alemê ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje federnî yanî wî ji min re bihêle wî ji min re berde netirse. Ew ê însanê ku ayetê me diderewîne em ê wî ji te re bêjin senestedricum îstîdrac Gelê temaşevan nehêja guhdarên ezîz ku însan yekî em bêjin derece derece piyo piyo wînakî em bêjin nêz bike û em bêjin weke cîkî ku bixwaze bixiyê de wînakê hêdî hêdî nêzî bal wê ve bike. Ji vir de îstîdraj di vir de em ê hêdî hêdî Em ê nêzîkî em bêjin wê ezabî em bikin. Tevî ji bo vê îstîdracê Îbn Abbas Xweda jê razî be gotiye em ê wînekê bixine kemînekî de. Gotiye mana wînekê ev e. Sufyan-ı Sewrî jî gotiye Xweda jê razî be gotiye em ê ji te re bêjim çaralî wî em ê bikine nîmet Û paşî jî em ê şikirkirina van nîmeta em ê pê bidine ji bîr kirin. Wekî vê nekê gelek alima tefsîra vê ayeta han ne gelek ray anîne ziman. Lê belê di vir de Rebbê Alemê wî wan tehdîd yani ez ê ez ê we hêdî hêdî bal wî ezabî ve ez ê bikişînim. Yanî Dibe ku vêga li vê dinya han win rehet bin, nava heyateke xweş de bin. Ji te re bêjim ti derd û xemê we em bêjin tune bin. Lê belê win bizanibin yanî ev nakê ne tê wê manê ku em bêjin em we ji bîr dikin. Ji cîkî ku hîç win fikarê nekin. Ayet jî bêje min heythu la ya'lemun. Yanî hîç qe got cî got nizanibin, hîç newe hişê wanekê bi vî şekil em ê wanekê em ê bigirin. Yanî berezan nekin got ez ji te re bêjim evan însanê hanekê di nava vê heyata han de ne û bi van nîmetê hanekê û van lutfê hanekê de zan nekin ku ev însanê hanekê ji te re bêjim Rebbê alemê wanekê ji bîr kiriye ya jî em bêjin em bêjin yanî weke bêjî ev nîmetê hanekê ji ber ku ji wan hez dike haşa dide wanekê naxêr belkî Rebbê alemê hêdî hêdî ew ê wan bigire. Di vê mijarê de di Qur'ana Kerîm de sê ciya de Rebbê aleme bi vî şiklî xîtab bi muşrikan re kiriye got yanî wan ji min re bihêle divê bi vê bi vî bi vî rengî yek jê sûrê Muddessir de ye. Te dît Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de sûrê Muddessir de dibêje ji bo Welîdê kurê Muxîre ez neşaş bim Ya eyyuhel muddessir qum feenzir ve rabbeke fekebbir ve thiyabeke fetahhir ve rucze fehcur ve la temnun testeksir ve li rabbike fesbir. Îca ila axir aye di wir ji Rabbê alemin dibêje dibêje wî ji min re berde. Yani ew însanê ku bi vî şiklî yani ew dike wî ji min re berde ez ê ji te re bêjim Ez ê çi bîme serî serî wî weke weke bêjim. Ya di duwan jî sûrê Muzemmil de ye, ya siya jî sûrê Qelem de ye, di sê ciya de Rebbê Alemê dibêje wan ji min re berde. Tevî malûm e li dinyayê dinyayê însanekî ku destê wî de quwet û hêz hebe, em bêjin tiştek hebe ku bêje wî ji min re berde, însan zane ku ev însanê han Wisa bi qeweta û ew ke eger vê bêje. Yanî kesek nikare jê re bibe mane. Û ew ê ku jê re gotiye jî kesek alîkarê wî jî tune, kesek nikare wî xilas jî bike. Kesek nikare wî xilas jî bike. Muheqeq ez ji te re bêjim ew ê tiştek were serê wî neke weke bêje. Te dît tiştek hate bîra min di di herba Bedrê de êdî malûm e te dît ew Umeyê kurê Xelef heye. Umeyye. Ev Umeyye xwediyê Bîlalê Hebeşî bû. Tê di wa fîlma de we dîtiye. Ew ê ku ew tehtê mezin danî ser sînga Bîlalê Hebeş. Got, got înkar bike. Înkar bike Bîlalê Hebeş gote ehed ehed got. Yani bêjin em bêjin Xweda bi tenê ye. Di rîwayeta de dibêjin Carna jî wî dixiste nava avê de heta wisa hişê wî çû, hişê wî çû, wisa difatisî, dema ku hişî nekir dihate serê wî digot Ehed, Ehed yanî Xweda yek e, Xweda yek e. Îdî dibe herba Bedrê tey malûm e herba Bedrê van giregirê muşrika Berê berê em bêjin weke Bîlalê Hebeş em bêjin xulamê wan bûn ew jî xwediyê wan bûn. Îro di vê herba han de wa got ji xwe bila kê xulam min kawê çi kune ji me. Em ê îro bi ser kevin. Em ê wa tewa biqelînin qir bikin. Îdî malûm e çine herbê îca malûm e herb Misliman elhemdulillah bi ser dikevin. Di wê hengama ku wisa herb wisa dijwar bûye Çavê Bîlal li Umeye dikeve. Dibê wela ev Umeye ye. Ev neyarê Xwedê ye. Umeye Bîlal dibîne ku ê weriyê din. Diçe xwe dispêre sehabekê dibê bê min xilas ke ez bûm weke bêje ez esîrê te me û ketime bin bextê te û tola te û min bêjin min xilas bike weke bêje. Bîlal dibêje rabin ji pêşiya min. Ya dibe ketiye bextê me de esîrê me bê ji pêşiya min rabin weke bêje wî ji min re berdin. Kesek em ya bi sekina Bîlal dibe wî ji min re berdin. Derkevin. Bîlal kesekî nahsîne. Ya dibe wisa neke hey eman falan wala Bîlal raje şûrê xwe wî çinê cehennemê. Dî weke vê mîsalê weke bêje wî ji min re berdin ka bi sekinin zeçik me serî wî nekê. Îdî malûm Hezretî Bîlal ew jî însanek bû malûm e. Îdî di vir de kî dibêje? Rebbê alemê dibêje, Federnî. Wî ji min re berdin, wan ji min re berdin, evan însanê bêbawer ji min re berdin, hûn ê bibînin çawa ez ê hêdî hêdî çi ecêbna bînme serê wanekê. Di can Rebbê alemê di dinyayê de hinek bela û musîbeta têne serê zalima, Lê belê em fêm nakin yanî em bi çavê heqîqet û hîkmetê em lê nameyzênin. Eger em meyzênin em ê bibînin ku Rebbê Alemê çi ecêb serê zalima tîne. Yanî carna em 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 wisa em hêvî dikin ku wisa ji te re bêjim weke weke Eshabul Fîl Rebbê Alemê Em bêjin teyrikê ebabîl kevira bi ser we de bişîne lê berê Rebbê Alemê carna bi ebabîl nedî dişîne. Di vî zemanê nêz de ewan mislimanê ku komeke hindik bûn ku ew artêşa mezin a ku bi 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 em bêjin bi hezara leşkerê xwe û ji te re bêjim bi sîlehê xwe bi ser wan mislimanan de girtin kulmek misliman Çawa razî dikirin. Em bê wisa pozê wa bi erdê ve mehandin wisa. Bêjin û digel ku çiqas qels bûn em bêjin zeîf bûn û hindik bûn. Lê belê Rebbê Alemê carna bi destê însana wiha jî wan rezîl dikin. Bê Rebbê Alemê Qur'ana Kerîm de dibêje Estaizu billah. Kem min fi'etin qelîletin xelebet fi'eten kethîreten biiznillah. Çi çi zemana, çi cara em bêjin bêjin hinek însanê em bêjin hindik li însanê pir xalib bûne bi îzna Xweda. Îzna Xweda. Îdî Rebbi Alem bê bêje wa ji me re berde. Îdî di vir de jî yani malûm e ku însan xwe bispêre Rebbê xwe. Pişta xwe bide Rebbê xwe. Wemen yetewekkel alallahi Fehuwe hesbuh. Kî tewekkuliya xwe bide ser Xweda, kî em bêjin pişta xwe bide Xweda, fehuwe hesbuh ew besî û neke. Piştî ku Xweda alîkar be. Dinya tev neyar be çi ye? Pûç e. Hiç qîmeta wê tune ye. Îdî lazim e em li dor hevaltiya Rebbê xwe em bigerin ku Rebbê me bibe heval û piştek ji me re, alîkar ji me re. Eger alîkariya Xweda bi însanan re be, weke di vî zemanê nêz de ku me behs kir ew herba di navbera ehlê îman û ehlê kufrê de ku çêbû ku Rebbê alemê çawa bi kulmek însan wan însan wan ordiya ku îro bêjin ser rûyê erdê herî û artêşek ji artêşê ku em bêjin bi pêş ve çûye di teknolojiyê de bi sîleha de ew bûn Rebbê alemê wan rezîl û risway kir ew wan bi xwe gotin ka em ê vê herbê bisekinin. Em ê rezîl bûn. Ha eger ku însan Rebbê alemê bi însan re be. Em ê di vî zemanê a di vî zemanê vî çaxî de em bêjin em ne behsa beriya em bêjin çiqas sal em dikin. Em ê ewan însanê ku digel wê quweta xwe yî zeîf, digel wê jimara xwe yî kêm, digel em bêjin dorpêç kiribûn hatine dorpêçkirin, em bêjin va bi sîleh û bi top û tang û bi teyare û bi keştî û bi gemî û hasil Digel vê jî Rebbê Alemê çawa zafer ji wa re îhsan kir. Emîdin? Îdî Rebbê Alemê federnî wan ji min re berdin. Yani wa ji Xwedê re berdin. Yani meqsed ji Xwedê re berdin yanî em xwe xwe em bêjin em xwe bispêrine Rebbê xwe. Em xwe bispêrine Rebbê xwe. Em li dor hevaltiya em bêjin Rebbê xwe em bigerin ku Rebbê me bibe heval û piştek ji me re. Em tewekûliya xwe bidine ser Rebbê xwe. Eger Rebbê me ji me re bibe heval û piştek, kaînat tev beneyar, pûç e, em bêjin bêfeyde ye. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê xwe dabin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.